Belê temaşevanê hêja êdî Partiya Demokrata Kurdistanê di çarçovê lîsta xwe an ku kandîdên xwe bo Parlemanê Kurdistanê hemû tex û çînên cuda û hemû pisporî taybetmendî li ber çav girtine ew kandîd kirine. Eger em behsê Duhokê bikin sinûrê devera Behdînan helbete devera Behdînan weke kelha polawîn ya partî tê de hesibandin di çarçovê kernavalên hilbijartinan bi berhebûna cêgirê serokê partî Mesrûr Barzanî li hemû deverên Behdînan diyar bû ku xelkê Behdînan çi biryar daye gelo. Kandîdekê hêjayê min heye niha yê partî bêguman li Duhokê digel me ew jî birêz Mela Xidir Îslam kandîdê Partiya Demokrata Kurdistanê ye li Duhokê digel me. Belê bêguman Mela Xidir kesekî bernyas e li deverê kesekî xweştivî ye. Ew ji gundê Zêwkaya Şêxan e li devera Berê Garê. Êdî hûn hemû dinasin temaşevanê hêja. Seyda hûn gelek bi xêr hatin. Gelek caran ev serinceyê heye gelo mamostayên olî bû dê çi dê bine parlamenter. Helbet û zanî jî ola îslamê binemayê serekiyê teşrîata ye di nava parlamenê Kurdistanê de. Kewata cenabê weke mamostayekê olî bo xwe kandîd kir gelo mebest çi bû? Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Zor spas bo vê delîvê. Ku hewe daye me em bişên xwe pitir bidene niyasîn bo xelkê devera xwe, xelkê Kurdistanê. Ekîd pisyareka gelek cara çêdibîtine şari'î jî ev pisyara ji me kirî ku hîn boçî wekû mamostayên ayînî xwe terşîh dikin an xwe dikene kandîd an bo we divêtin biçine perlemanê Kurdistanê bo hindê ku ev e çi tê daye yanî hîn vê dikin. Bersiv bo hemî bînera û guhdara û hemî kesa em gelek cara dibêjin jî eve ye çinkî Perlemanê Kurdistanê Kurdistan pêkhatiye ji gelek şerîhet mirova, gelek ayîna, gelek medahiba û fîkr û aydolojîya ji wana miselen vê gavê wekû bisilman Ez mamostayekî ayînî me, ez bisilman im. Wextê ez biçime Perlemanê Kurdistanê wekî te kerem kirî ku ayînê Îslamê mesderê teşrî'ê ye bo her yasayekê li Kurdistanê nexasme yasaya ehwal şexsî ye an ya barê kesayetî ku di vêre de em biçîn berevaniyê ji mafê vî xelkê hejar û belengaz bikin, mafê me bikin, şerîetê xwe bikin. Yanî weko weko mala, weko mamostayekî ayînî berevaniyê şerîetê bikin, berevaniyê ji wan tişta bikin, ew ê dijî ayînî têne pesendkirin an vên bibine proje û bêne Perlemanê Kurdistanê an jî bibine hindek tişt ku subehî xelkê me evî exlaqî, vî dînî, vî Keltûrê xwe, vê rewiştê, vê rêz û teqdîra navbeyna we de ji dest bidetin. Ji ber hindê ez dibînim ya pêdivî ye gelek cara mamostayê ayînî li gelek ciha bîtin, ne bes Perlemanê Kurdistanê tenê bîtin, li gelek ciha bîtin. Ji wan ciha Perlemanê Kurdistanê ye. Çimkî Perlemanê Kurdistanê dibîte cihek ku ev cihe cihê teşrî'ê ye û cihê reqabê ye û cihê hindê ye ku yasa li vê re derdikevin. Ji ber hindê ya pêdivî ye mamostayekî ayînî jî Li Perlemanê Kurdistanê bîtin an çend mamostayê ayînî Perlemanê Kurdistanê bin da berevaniyê ji dîn û exlaq û keltûrê welatê xwe bikin. Belê Seyda êdî mamostayên olî kesên herî bihadarê nava civakê ne jî. Tu zanî jî hemû heftiyan bi milyonan xelk weko ferz dizanî qesta mizgeftê bike ji bo guhdarîkirina mamostayên olî. Êdî em ê behsê deverê bikin. Tu xelkê deverekê ku ev devere devereke giring e û devereke mezlûm e jî bêguman. Bûye qurbanî rewşeke emnî ku ne tê ye ne jê ye. Êdî devera berê garê were nihêr ya û navzêbar ye li wî alî û berwarî jêr ya û bala û rêkanî û dûskî û nêrweyî û îtir heta dawiyê. Yanî ye dever devereke gelekî rewşeke taybet heye. Yanî bi wê deverê gel û we çi li bere çi bikin. Taban her em hey kişme kurê devereka bî axwîne ku bêjîn kurê devera xwîne em hemî hez dikin yanî wextê biçîn kar bikin bo hindê ku dever aram bibîtin bes her me weko ev lîste mesela lîsta Partî Demokratî Kurdistan kar û bernamê xwe heye ku bo pitir aramkirin û avedankirin û pêkve jiyanê li Li welatê xwe an jî li devera xwe wekû te kerem kirî te navê çend devereka gotî. Rast e em kurê di vê deverê ne û heqê vê deverê li ser me heye. Em hemî tişta bo bikin hindî eger çûyne Perlemanê Kurdistanê di şiyanê di me de bîtin xizmeta wa em çend bikin gelek ya kêm e çunkî ev rûke jî li bêjîn devera berê garê wekî te kerem kirî devera Doskî Joriya, devera Nêrwe û Rêkan, devera Berwarî Bala, Berwarî Joriya, devera Berwarî Jêriya eve hemî ya bûye gorapaneka diya şerî û agirê lê bilind bîtin ekîd em hemî dê kar keyn Eş êk ji wan me çunkî îslam xwe bi xwe ye hatî, dînê îslamê hatî ku dînê selamê ye ku aştiyê û aramiyê û selamê belav ketin. Çunkî eke em seh keyne xwe wesayet pêxemberê Xwedê selav ser bin bo her şerekê, bo her xezweyekê, bo her tiştekê ku pêxember çûbîtin an pêxemberî wesiyet li bisilmana kirbîtin yê gotiyê darê te wan nesojin, Malê te xirab nekin, mebedê te nesojin û xirab nekin, mizgeftê te xirab nekin. Meselen an jî pîremêrê te nekujin, pîrejinê te nekujin, yanî cûkê te û bîrê te xirab nekin. Ev e em ji masderê wekû em wekû bisilman ji vê re werdigirîn ku em dê dîfaê berevaniyê ji vê axê keyn, ji vî xelkî keyn, vî van kes û kar keyn ku bizivirine ser gundê xwe, ser warê bab û papîrê xwe. Ku bi avedanî û bi aramî bijîn dîv şiyanê di me li Perlemanê Kurdistanê heke Xwedê hez ket em çûne wêrê. Belê êdî Seyda wê deverê gelê pêwîstî bi vê yekê û vê serinc û vê bîrkirina te ye wan hat û behs keyn. Em ê bawekê giştî behsî devera Behdînan bikeyn. Cêgirê Serokê Partî Mesrûr Barzanî li devera Behdînan bû, li Zaxo bû, li Duhokê hin deverên din kernevalên cemaweriyên gelekên qerebalix hebûn. Yanî bi dehhezaran duh bû nimûne li Zaxo berhebûn. Cenabê te jî tê de berhebû. Kewata rewşa Behdînan Ji bo partî serinca xelkê ji bo kandîdên partiyên çawa dibînin gelo? Taban her yek ji me kullu hizbin bima ledeyhim ferihun wekî Rabbil Alemin Quranê dibêjin her yek bangeşê bi xwe diket her yek dibêjin ez bes ya me dîtî heqîqeta wê ku duristahî em deyne xuyakirin em dibînîn çinkî çêdibîtin ev kirina vala mesela Destpêka bangeşê dest pê kir bîtin an eve çend roj e serokê mislen hikûmeta Herêma Kurdistanê cenabê kak Mesrûr Barzanî tête Badîna yê li Badîna bes eve çend roj e berî hingî jî em digerîn nav xelkî em xelkî dibînîn xelk piştevaniyê yê li me diketin û xelkê dibêjte me hîn em bînîn ku îşla hîn cihê baweriya me ne me baweriya daye hewe hewe yê xwe li me kiriye xudan û hîn berdewam înşallah dê xwe li me kene xudan yanî eve weko em bînîn ev kirine vale Ya diyar e bo eger ez nebêjim jî yekê din jî nebêjîtin an kesek nebêjîtin ew xwe ya diyar e heqîqeta wê ku cumhurekê mezin an xelkekê mezin yê piştevaniya evê lîstê diketin lîsta 190. Belê kewata madem hûn ji nav xelkî geriyane ekîd serdem têne guhartin Seyda Tuzanî jî xwastên xelkî jî guhartin bi ser da tên. Daxwaziyên wan jî guhartin bi ser da tên. Kewata giringtirîn daxwaziya xelkê deverê çi bûye, bersiva we çi bûye? Giringtirîn tişt ev ye xelkî betaleya hey yanî xelk tu dizanî hemî dizanin serokê hikûmetê dizanît hemî part û layanên siyasî dizanin ku betaleya hey mesela qutabiyê me li zankoyê xilas diket vêtin teyîn bibît vêt karek bête kirin ca çi kertê taybet bî çi kertê giştî bîtin yê hikûmî bîtin Muhîm li cihekê kar bikedin, jiyana xwe peyda kedin û û bijîtin bi keramet û bi îzzet û di vî welatî de. Ew hez dikin ku hikûmeta dahatû, hikûmeta bêtin baweriyê wisa didin ku karekê bo bibînin, şolekê bo bibînin, delîvakarî bo bête vekirin bo her tiştekî. Em bînîn ku delîvakarî jî hêdî hêdî ya tête vekirin û karekî esasiyê tête kirin. Meselen duhî li Sêmêlê projek hate vekirin û evrûkê înşallah li ber dereşwara wekû Min me'lûmat heye heta hedekê hindek mizgîniyê dikarî, hindek mizgîniyê dişûlî, hindek mizgîniyê diproja dihêne dan û dê bîte kar û kiryar înşeallah bo gencê me û bo cehêlê me xastan hikûmeta dahatû eger Xwedê hez ketin dê bîte hikûmetek ku em hemî xêr û bereketê lê bibînîn bo hindê de geşt û cara gotê xweşiyê bo xelkê me peyda ketin û aramiyê peyda ket û tenahiyê. Kewata Seyda, ewa ku cihê serincê ye, piraniya kandîd partî dema vêrê em wisa nîqaşê digel kem taybetiyên deverê, ew bes behsê proje û xizmetguzariyên xwe dikin. Û kandîdên aliyên din jî bes xerîkî reqne û teşhîr û tometbexşîne partî. Her weha ji wan nîne ka ew çi dibên çi nebên. Hîn bi rêka xwe diçin. Weke karwanekî berdewam. Kewata ev serince buha ye gelo? Dîmakê dengê te qet'a bû bes ez dibêjim ez mefhûmê pisyara te gehiştim. Belê min got Seyda yanî hîn wekû kandîdê partî ku li Behedîna ve çend kandîdek mêvanên min bûn. Yanî bes hîn behsê bernameyê xwe dikin, planê xwe dikin, çawa dike xizmetkirina xelkî dikin, parlemanî dê hîn çi bikin gelo wiha jê nîne ew layên din ew ên ku berdewam rexnê li we digirin ka çi dibêjin çi nabêjin. Her bersivan jî hîn naden. Ev e bû. Seydayê berêz ev ye ku herêkê ji me mesîra xwe hey, herêkê ji me rêka xwe hey ku em biçîn em yê bi rêkê çîn heke her saetekê roj 24 saet e heke her saetekê tu deqekê pişt xwe ve zivrî ev e 24 deqa tu pişt xwe ve zivrî tu texîr bûyî. Eger mirovekê xwedan hîmmet û xwedan proje û xwedan qeviye bît û xwedan Bêjin miletek bîtin, naçê bîtin deqekê jî rawestît an pişt xwe ve bizivirîtin bo hindê çinkî em nabêjin ku kesê dî haşa sifir keyn tesfîr keyn ne ev e me bes herî kiş me projê xwe yê hey wekî berîn û kem gotê te kullu hizbin bîma ledeyhim ferîhûn yanî herî kiş me yê proje û yê bernameyê xwe xweş e lewma em jî pê dixweşîn û me nevêtin em bersiva kesê bidin an kesek bersiva kesê bide ez hez nakim jî bo çî Çimkî ez mirovek im ku ez mala me pêxemberê Xwedê silav ser bin wextê neqda pêxemberî tata kirin an gazdel pêxemberî tata kirin silavê xwe ser bin tavê te pêxemberî pêxemberî çi cara silavê xwe ser bin bersiv nedaye û her yê gotî eve ya rast e û eve ya dirust e û em vê bikin ya baş e negotiye ya heya ya te ya xelet e û weneke an eva ew dibêjit haşa we nîne û direwe û ne Her yê gotî eva ez dibêjim, eve dê bînin û eve berhemê wê ye û eve ya rast e û eve netîcê wê dê diyar bîtin. Çinkî bo me hemiya ya diyar e pêxemberê Xwedê silav ser bin wextê kiryarek dikir gelek kesa, gelek mirova, gelek însana dijatî dikir. Bes pêxember silav ser bin mesîra wî ya dirust bû û mesîra wî diçû rast û dirust. Dîmahîkê derket tiştekê rast û dirust û heqîqet hemiya bawerî bi vê îna an hemî bûne milketê biryara pêxemberê Xwedê silav ser bin çinkî wehî jî bû û gotina pêxemberî jî bû. Seyda li dawiyê em hez keyn hejmara te jî bizanbîn gelo ji ber ku tu kesayetiyekê xweştivî yê deverê û bêguman ev axiftinên te jî cihê serincê bûn. Da xelk bizanît hejmara çend e? Jimara min 43 ye û Xwedê ji we razî bîtin, Xwedê heş me hemiya biketin, Xwedê Teala tewfîqa miletê me bidet. Em hez dikeyn ez vêre tiştekî bêjim jî li mînbera bîst û televîzyona 24 bêjim heta vê gavê bangeşe elhemdulillah bi aramî bi tenahî bi rêve çîtin. Bo me milet wek miletê Kurd wek Kurdistanî heger bangeşe wisa bi rêve biçîtin û aram û tena bi rêve biçît dê rûyê me yê canê geş dete xelkî jî înşallah. Jimara min jî dubare 43 ye ser lîsta Partî Demokratî Kurdistan jimara 190. Belê bi hêviya serkeftinê Seyda Mela Xidir Îslam li Dihokê gel me bû. Gelek spas.